Xwezanîn dayika hemû zanînan e, salî kelleş. Tişta ku mirov bi wate dike cudahiya jiyanê defarkirin jiyanê wate dartir dike, bîr an jî hafza civakî ye. Bîr hafzeyan jî dîrok çima girîngin. Mirovên ku dixwazin wek mirovan bijîn çima ew israra dîrokê dikin. Pêşengan çima gotiye ew kesê ku 3000 sal dîroka xwe nizanibe rojane dijî. Belê di nav gerdûna zindiyan de zindibûna mirov tiştekî cuda ye. An jî divê mirov cuda bigire dest. Di bingeha pirsgirêkê mirovahiyê yên ku heta nahatine jîn de fêmnekirin an jî tênegeştina cewhera rastiya mirovahiyê heye. Rastiyekê ku heta niha zanîstê dernexistiye holê ew e ku mirov gerdûneke piçûk e. Ev rastî jî de nîşandin ku mirov di şexsê xwe de hemû pêvajoyên zindibûyînê yên nav gerdûnê de dihewîne. Ji ber vê yekê jî em dibêjin mirovên ku xwezanibe dê gerdûnê jî bizanibe. Ji bo wê gotina xwezanîn dayika hemû zanînan e tê gotin. Wê demê xwezanîn ser kîjan esasan pêk tê. Xwezanîn bi ferqkirina xwe û lêgerîna wateyê derdikeve holê. Gerdûn hertim di nav lêgerînekê de ye. Hertim diherike. Herikîn ser esasê heqîqeta bingehîn pêk tê. Ji bo wê jî em dibêjin di gerdûnê de armanca maddê ew e ku xwe bi wate bike, armanca wateyê jî ew e ku maddeyê derbas bike. Li gor vê yekê wate çi ye? Divê lêgerîn û têkoşîna gêiştina wateyê çi be? Roja me îro de wate û giringiya wateyê hatiye windakirin. Ji bo vê yekê jî di destpêkê de têkoşîn divê li ser van esasan were diyarkirin. Piştî êrişên ser civakê her tişt hat berovajî kirin. Rastî wate li ser bingeha wê hat dûrxistin. Li vir şûndetir têkoşîna gêiştina wate û rastiya destpêkê dest pê dike. Li gor vê yekê rêgeza têkoşînê li gor çawanîbûna êrişan çawanîbûna têkoşînê diyar dike. Ji bo ku mirov bikaribe têkoşîna heqîqetê bimeşîne, divê li gor karakterê demê bingeha têkoşîna xwe bidavakirin. Dema ku desthilatdarî derketiya holê heya niha armanca wê ew e ku civakbûnê ji holê rake. Ev jî de xuyakirin ku derketina desthilatdariyê an got derketina dewletê heta niha mirovahî têkoşîna man û nemanê dimeşîne. Desthilatdarî ji bo ku ser bikeve rêbazên cûr be cûr bikartîne. Ji şerê çekdarî bigire heta şerê derûnî û taybet bi her awayî pêktîne. Destpêka êrîşan ser bîr an jî hafza civakê pêk tê. Desthilatdarî di wê ferqê de ye ku civakê an got kesan bê bîrbêhêle dê encam bigire. Ji ber vê yekê jî desthilatdarî hîmê xwe li ser înkarkirinê dayavakirin. Ev rêbaza înkarkirina desthilatdariyê ku têkoşîn tune be gelek caran ser gelek kesan an jî gelan bandora xwe dike û kesan an jî gelan ji rastiya wan de dûrxistin. Tişta ku civakê dixe civak bîr û baweriya wan e. Bîra ji xwe bawerkirin bîr û baweriyê derdixe holê. Ew kesê bêbîr bêbawerî ye jî. Ji bo ku pewîra xwe ya însanî pêk bînî têkoşîneke rast bidî meşandinê divê hertim bîra xwe zindî bigirî. Ew kes û gelên ku di bîra xwe de israr dikin hertim li gor bîra xwe bawerî û jiyana xwe din avakirin hertim rastî êrişên desthilatdariyan hatine. Ji van gelan ê ku pêşengtiya civakbûna mirovahiyê kiriye jî gelê Kurd e. Ji bo vê yekê di destpêka dîroka mirovahiyê heta niha hertim gelê Kurd li ser dika mirovahiyê bûye. Ji ber vê yekê jî hertim rastî êrişên desthilatdaran hatiye. Ji ber ku bîreke gelê Kurd al ser bingeha mirovahiyê heye, desthilatdaran hertim wek metirsiyeke bingehîn dîtiye û hertim ji bo ku tune bike êriş pêk anîne. Gelê Kurd ji ber ku xwedî bîreke xurt e, hertim û her demê li hember êrişên desthilatdaran xwe parastiye û desthilatdaran têk biriye. Bîra xurt li gor karakterên êrişan karakterê têkoşîneke rast jî derdixe holê. Karakterê êrişên demê bi her awayî tunekirina civakbûnê bûye. Divê karakterê têkoşîna demê jî karakterê modernîta demokratîk be.